Hediyetul Hebîb, Xelata Yaran, Hevalan û Dostan, kitêba Seyda Mele Ehmed Hîlmî El Qoxî Ed Diyarbekirî Rahimehullah. Belê birayên hêja, hevalên ezîz em ê bi behsa teharetê, bi behsa paqijî û temîziyê dest bi kitêba hêja bikin. Lê belê çima dest bi teharetê kir? Di serî de behsa teharetê anî. Ê lewra teharet, paqijî, temîzî dînê Îslamê gelek qedr û qîmet dayî paqijî û temîziyê. Resûlê Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam gotî, Et-teharetu şetrul îman, temîzî û paqijî perçakî dîn e gotiye. Dîsa temîzî û paqijî dibe ku madî bi, dibe ku bi mana destmêj girtinê, bi mana teyemumê, bi mana gusilkirinê yanê qîmeta wî di dînê Îslamê de pir zêde ye û şertê pirê îbadeta jî dîsa temîzî ye, paqijî ye, destmêjgirtin e, teyemumkirin e, gusilkirin e. Ji ber wê yekê kitêbê fiqhê bi behsa teharetê dest pê kirine. Belê em jî bi îzn û kerema Xwedê em ê Kitab û Tehareh bibêjin û dest pê bikin. El-miyahu alleti yecuzu biha tathiru Temizliğin kendileriyle caiz olduğu sular seb'u miyahin yedi çeşit sudur. Ma'us semai gökyüzü suyu yani yağmur suyu ve ma'ul bahri deniz suyu ve ma'un nehri nehir suyu ve ma'ul bi'ri kuyu suyu ve ma'ul ayni çeşme suyu ve ma'u thelci kar suyu ve ma'ul beredi ve dolu suyu. Evet aziz kardeşlerim bu saymış olduğumuz yedi çeşit su ile temizliğin her türlüsü caizdir. Yani içilebilir, abdest alınabilir, gusul yapılabilir. E, bu mutlak manada böyle. Fakat suları yazarımız ayrıca dört kısma ayıracak. Çünkü sular e, farklı bir cismin veya maddenin içine karışması hasebiyle veya e, bir defa kullanıldıktan sonra ki durumu hasebiyle e, farklı nitelikler kazanacağından dolayı farklı bir taksimata tabi tutuyor ve diyor ki ثُمَّ الْمِيَاهُ عَلَى اَرْبَعَةِ أَقْسَامٍ Bu mutlak taksimattan sonra sular ayrıca dört kısma ayrılır. 1. Tahirun temizdir aslı itibariyle içilebilir mesela. Muttahirun temizleyicidir. İşte abdest alınabilir, gusul yapılabilir. Gayru mekruhin ve kullanılması da mekruh değildir. Herhangi bir problem, bir sıkıntı söz konusu değildir. Ve huve el ma'ul mutlaku bu mutlak sudur. Daha sonradan herhangi bir isim almayan kaynak suyudur. Dört çeşit suyun ikinci kısmı ise ve tahirun temizdir yani içilebilir. Muttahirun temizleyicidir, abdest alınabilir, gusul yapılabilir. Mekruhun fakat bunun kullanımı nedir? Mekruhtur. Muhtaç olmadıkça kullanmamak daha uygun düşer. Ve huve bu el ma'ul müşemmesu güneşlenmiş sudur. Bakır ya da alüminyum gibi kaplarda güneşin etkisiyle ısınmış olan su içilebilir, temizdir bu manada. Temizleyicidir, abdest alınabilir, gusul yapılabilir. Fakat bunun kullanımı mekruhtur. Çok sağlıklı değildir. Zira bu insan bedeninde e, farklı hastalıklara sebebiyet verebilir. Mesela berez hastalığına sebep olabileceğinden ötürü bu suyu kullanmak çok doğru değildir. Fakat caizdir. Yani e, mecbur olmadan belki e, kullanmamak daha iyi olur ama e, kullanılmasında da dini açıdan bir sorun, bir problem yoktur. İçilebilir, abdest alınabilir fakat kullanımı çok uygun görülmemiş, görünmemekle birlikte caizdir. Sadece kerahet söz konusudur. Muhtaç olmadıkça, mecbur düşmedikçe kullanmamak daha uygun olur. Üçüncü çeşidine geldik aziz kardeşlerim. Yani suları dörde bölmüştü musannifimiz. Şimdi üçüncü çeşidine geldik. Diyoruz ki ve tahirun temizdir. içilebilir. Gayru muttahirin. Fakat temizleyici değildir aziz kardeşlerim. Yani bu suyun e, abdestte kullanılması ya da gusulde kullanılması söz konusu olamaz, caiz olamaz, geçerli olamaz. Sadece temizdir. Mesela içiminde bir sıkıntı yoktur. Mesela bir yere dökülse, bir elbiseye değse vesaire necis sayılmaz ama temizleyici değildir artık. Artık o suyla biz abdest alamayız. O suyu e, gusulde kullanamayız mesela. Tabi bunun da iki çeşidi vardır. Şöyle de olmuş olabilir, şöyle de olmuş olabilir diyecek. Birinci çeşidi nedir? El ma'ul müstamelu kullanılmış sudur. Yani bu su ile misal bir defa abdest alınmış ya da gusul yapılmış. Bu su şu an itibariyle kullanılmış olmasından dolayı artık bir daha abdest alınamaz. Artık bir daha gusul yapılamaz. Niye? Çünkü bir defa kullanılmış. Fakat bu su temizdir. Nasıl temizdir? Yani necis değildir. E, temiz olması vasfını kaybetmemiştir. Ya da vel mutagayyiru değişmiş, değişikliğe uğramış bima halatahu kendisiyle karışan minet tahirati temiz şeylerden. Temiz bir madde, bir cisim kendisine karışıp da kendisi de bu temiz madde ile değişikliğe uğruyorsa, mesela tadını kaybetmişse ya da kokusunu kaybetmişse ya da rengini e, değiştirmişse bu karışan cisim artık bu suya biz temiz deriz fakat temizleyici demeyiz. Yani e, içilebilir fakat bu suyla abdest alınamaz, gusül yapılamaz. Bu ne gibi? Misal diyelim bir suyun içerisine yoğurdun girdiğini düşünün. Yoğurt girip de o suyun işte rengini, tadını, kokusunu neyse değiştirip ayrana dönüştürdüğü vakit bu suya biz necis diyor muyuz? Hayır. Bu su necis değildir. O yüzden biz buna temiz diyoruz. Tahir diyoruz. Fakat temizleyici demiyoruz. Artık biz bu suyla abdest alamayız, gusül yapamayız. Mesela ayran içilebilir fakat ayranla abdest alınmaz. Ya da e, çay düşünün mesela dem içine girdi, onun rengini, kokusunu, tadını neyse yani bir tanesini değiştirmesi yeterli. Üç tanesine gerek yok. Bir renk, tat, kokudan bir tanesini değiştirirse bu artık temizdir fakat temizleyici değildir. İşte meyve sularını bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani hasılı üçüncü çeşit suyumuz temizdir, içilebilir fakat temizleyici değildir. Abdest alınamaz, gusul yapılamaz. Bu iki şekilde olmuş olabilir. Ya kullanılmıştır. Mesela bir abdest alınmıştır bu suyla ya da gusul yapılmıştır mesela. Bu şekilde kullanıldığından dolayı el ma'ul musamel kullanıldığından dolayı artık e, bir daha temizleyici değildir. Temizleyici vasfını kaybetmiştir. Abdest alınamaz, tekrardan gusül yapılamaz. Ya da kendisinin e, içine bir şeyler karışmış. Temyiz bir madde ama. Necis karışmışsa zaten necis olur. Temyiz bir madde, helal bir madde, bir ürün, bir cisim karışmış da onun rengini ya da tadını ya da kokusunu değiştirmiş ise bu durumda da yine bu suya biz temyiz diyoruz, içilebilir diyoruz. Fakat temizleyici değildir. Bu suyla abdest alınamaz, gusul yapılamaz diyoruz. Belê hevalên hêja birayên ezîz me metna Gayetu Teqrîbê yanî kitêba Qadî Ebû Şuca me bi Tirkî ji we re xwend. Îja em kitêba Sêda Ehmed Hîlmî kitêba wî ya Hediyetul Hebîb yanî Şerha Gayetu Teqrîbê kitêba Sêda tefsîlatê Sêda em îja ji we re bi Kurdî bi Kurmancî dixwînin bîzna Xuda. Belê got Kitab Tahare Seyda dibêje ev kitab behs û beyana paqijî û temyîziyê dike. Vira hat fêmkirinê behsa paqijî û temîziyê dike. Eqsamê avê El miyahu letî Seyda gotiye wan avên wisa ku yani ew avên wisa ku yecuzu tathîru biha durust e paqijkirin bi wan. Bi wana paqijî durust e. Seb'u miyahîn heft av in dibêje Seyda bi Kurdî. Ma'u semaî Seyda gotî çi? Ava asîmana yanî ava baranê. Ma'ul behrî. Ava behrê, ma'un nehrî, ava çem, ma'ul bîrî, ava bîrê, ma'ul eynî, ava kaniyê, ma'u thelcî, ava berfê, ma'ul beredî, ava zîpikê dibêje Seyda. Em ji viya re dibêjin ava xişikê. Seyda jî gotî ava zîpikê. Yanî ava ku ji helîna berf û zîpikê çêdibe. Belê birayên hêja, hevalên ezîz, çer ku Seyda got ev heft avana paqijî û temîzî bi wana durust e û me evna ji we re jimartin. Îja Seyda berdewam dike dibêje, Thumel miyahu ala erbaati aqsamin Paşê herçêka avan li ser çar qisman e. Çar qismê wana heye. Tahirun Ava paqij ku tê vexwarin. Mutahirun paqijkirox yanî tişt pê tênê şuştin û destmêj pê tê girtin. Belê ew avê ku bi wana tişt tê şuştinê û bi wana destmêj tê girtinê em ji wan re dibêjin çi? Mutahir yanî paqijkirox. Xeyru mekruhîn sêda gotî çi? Ne mekruh e şixulandina wê. Yani şixulandina wê ne mekruh e, pirsgirêkekî tê de tune ye. Ve huve el ma'ul mutlaqu. Ew ava mutlaq e, yanî mutleqa av. Ne bi qeyda tişkî. Nayê gotin ava filan tiştê mesela. Temam. Yani me gotibû ev ava mutlaq e, yanî navekî pişt re negirtî. Mesela nayê gotinê ava fêkî, em bibêjin ava gulê ya jî ava tiştekî dinê. Hema jê re tê gotin av, ev ava paqij e, paqijkirox e û di îstîmala wê de, di şixulandina wê de jî tu kerahetekî tune ye, me jor jî wisa tefsîlat kiribû. Ava duriya, yanî çar qismê wana hebû, çar celebî wî hebû, a yek got paqij e, paqijkirox e, ne mekruh e. A duriya dibêje, Ve tahirun mutahirun mekruhun. Sêda gotî çi? Qismê duduwa ava paqija paqijkirox lê şixulandina wê mekruh e. Ve huve el ma'ul muşemmesu. Sêda gotiye ew ava tawoşkî ye. Yanî ava ku bi tesîra tavê germ bûye di firaqên hesin weya sifir weya tûnc weya elmîyon de. Lewra êşa beresê jê çêdibe ne firaqên naylon û çingo û ne ê zêr û zîv. Belê hevalên hêja Seyda ji ava duduya ra ku me got paqij e, paqijkirox e û me got di şixulandina wê de kerahet heye yanî şixulandina wê mekruh e, got ew jî wehuwe el ma'ul muşemmes ew ava ku bi tesîra avê ew ava ku bi tesîra tavê hatiye germkirin di firaqê hesin de îja Seyda dibêje lewra dibê hêşa beresê ji vana çêdibe. Yanî ji ber ku çermê însan da, bedena însan da dibe ku hêşa beresê, nexweşiya beresê çêbibe, ji ber wê yekê mera mecbûrê pê nebe, mera muhtacê pê nebe, mera wê îstîmal neke, wê neşixulîne baştir e. Belê vir de sêda tiştekî dibêje, dibêje tu bizan awa pir germ weya pir sar eger zirarê nede bedenê mekruh e. Yanî avekî pir germ bi ya jî pir sar bi, bi tevê viya jî zirara wî ji bedenê re tune bi, sêda dibêje viya mekruh e yanî ne heram e. Mekruh e. Yanî mera dikare îstîmal bike, mera dikare wê bişixulîne lê çer ku me jor da got mera neşixulîne baştir e. Yanî dibe ku zirara wî ji beden û çermê însan re hebe. Eger bide yanî eger zirarê bide mesela em bêjin avekî pir germ be ya jî pir sar be û sêda dibe eger bide eger zirarê bide heram e. Wê wextê heram e ne durust e şixulandina wê. Wê wextê şixulandina ev ava pir germ weya pir sar û zirarê jî bide bedena însan wê wextê şixulandina wî ne caiz e. Lewra Xwedê Teala dibê xwe, bedena xwe, canê xwe, nefsa xwe nevêjin tehlîka, xwe nedin kuştinê, xwe nedin ber nexweşiyê, xwe nekin ciyê bi zirar. Ji ber wê yekê Seyda gotî eger pir sar be û pir germ be û. û zirara wî ji bedenê re tune be, baştir ew e ku meron wê neşixulîne. Lê belê zirar hebe ew ê qet'î olarak heram be û şixulandina wî jî ne durist be. Belê em hatin ava sisiya, ava sisiya Qadî Ebî Şuca gotibû tahirun. Ev qismê sisiya gotibû paqij e, tahirun gayru muttahirin. Lê belê paqij nîne gotibû. Îja Sêda vira gotî çi? Gotî qismê sisiya ava paqij e ne paqij kirox e. Tê vexwarinê lê destmêj pê nabe. Belê yanî paqijê tê vexwarinê paqijkirox nine destmêj pê nabe. Kîja av e? Wehuwe ew av du celeb in. Du qismê wê heye. Yanî ev qisma sisiya jî di nabêna xwe de di nabêna xwe de li du qisma vediqetê. Yanî du qismê wê heye. Yek El ma'ul mustemelu, yek ava şixulandî, yanî ava ku carkî destmêja ferz pê hatiye girtin weya necaseta hukmî pê hatiye şuştin. Destmêj pê hatibe girtinê destmêja ferz ku şixulandiye însanekî pê carekî destmêj girtibe ya jî necaseta hukmî pê hatibe şuştin. Necaseta hukmî ji bo cenabetê dibêje yanî cumbetî li ser însan hebe û wê avê di bedena xwe de bişixulîne û pê cenabetiya xwe rabike, ew ava dibe ava mustemel carekî dinê pê wê avê destmêj nayê girtinê, pê wê avê xusl nayê kirinê. Ketiyê firaqek tahir û ketibi yek firaqekî tahira paqij yanî ha em bêmijin mêrik destmêja xwe girtibe ava wî ketibe nav cikî pîs, cikî necaset wê wextê zaten ew ava êdîn dibin necîs. Lazim e ku ew ava jî ketibe cîkî tahir. Yanî em bên însanekî destmêj girt ya jî ğusl kir û ava wî jî ket firaqekî tahir bi tevê viya ev ava paqij e yanî necîs nayê hesibandinê lêbelê gayrê mutahir e paqij nîne lewra îstîmal hatî kirinê ew hatî şixulandinê. Belê hevalên hêja Me qismê sisiya da go paqij e û paqijkirox nine, yanî ev ava tê vexwerinê lê belê pê destmêj nayê girtinê, pê ğusl çênabe. Go ev jî nabeyna xwe de du qismê wî heye. Qismê ewil ew e ku hatiye şixulandinê. Çawa hatiye şixulandinê? Mesela di destmêjekî ferz de Ya jî di necasetekî hukmî de yanî di ğusla cenabetiyê de meriv vê avê bişixulîne, piştra carekî dinê pê destmêj nayê girtinê, piştra carekî dinê pê ğusl çê nabe. Lewra tê gotinê ev ava hatiye şixulandinê di destmêja ferz de ya jî di ğusla cenabetiyê de. Îca Seyda hinekî tefsîlata vê ava mustemel dike yanî av çû wextê dibe mustemel. Temam pê destmêj bigire lê belê tefsîlata wî dike seyda ya jî pê ğusl bigire pê cenabetî derbixe çawa dibe mustemel seyda de seyda tefsîlata wî kiriye dibêje tu bizan eger kesik niyeta xwe bîne û wecihê xwe bişo mesela destmêjê de niyeta xwe anî û wecihê xwe şuşt paşê destê xwe têxe ava kêmî quleteyn û Qesta îxtîrafê neke. Piştra destê xwe tê têxe ava kêmî quletên. Ew ava ku negihîştî quletênê yanî mîqtara wî 216 kîlo tune be destê xwe têxe wê avê yanî ava kêm mesela. Ava serî em bêjin. Ava ku kiribe firaqekî wey pê serê xwe dişo ya jî pê destmêja xwe digire û qesta îxtîrafê neke qesta îxtîrafê neke yanî Qesta tiştekî din ne ki qesta ku avê ji wirê bike kulma xwe birjîne cîkî din ne û pê destmêja xwe birî. Yanî bi qesta destmêjê viyanê bi vî şeklî îstîmal bike, bişixulîne, destê xwe têxê ew av dibe mustemel. Ev ava dibe mustemel û paqij e lê belê paqijkirox nine piştra carekî di meriv nikare pê vê avê destmêj bigire ya jî pê ğusla xwe derxe. Divê wiha reng e dîsa wisa ye niyeta ğusla cenabetiyê bîne, merivkî niyeta ğusla cenabetiyê bîne û azayê xwe têxe wê avê, mesela destê xwe têxe avê ya jî nigê xwe têxe avê, wê wextê ev ava dîsa tê gotinê ava mustemel, dîsa tê gotinê paqij e lê belê paqijkirox nine, piştra meriv. Nikare pê vê avê guslê bigire ya jî pê vê avê destmêjê bigire. Îja vir da got niyeta îxtîrafê neke. Got eger niyeta îxtîrafê neke yanî ne bi qesta îxtîrafê be wê wextê dibe mustemel. Lê belê niyeta îxtîrafê çi ye? Tefsîlata wî dike dibê niyeta îxtîrafê ev e ku destê xwe têxe firaqê bi qesta neqilkirina avê da ku ji dervayê firaqê tişkî bişo. Yanî meriv way destmêj digire. Destê xwe kir avê kulmekî av girt ne ku pê wê avê weslê xwe bişo û destmêja xwe berdewam bike. Kir destê xwe pê ku tiştekî di bike. Mesela wê kulmekî avê bigir û bixwe em bivêjin. Ya jî di cîkî de birjîne ev zerarê nade vê avê. Çi wextê zerarê didî ev niyeta tune be yanî bi niyeta xuslê be ya jî bi niyeta destmêjê be. Mesela mêrik dest niyet anî destê xwe kir nav avê û kulm kir ew ava avit rûyê xwe wecihê xwe ew ava êdî dibe mistemel. Êdî bi wê avê destmêj nayê girtinê xusl nayê girtinê lewra pê îstîmal çêbû hat şixulandinê di desmê de destmêjê de ya jî di xuslê de. Belê. Belê me got ev ava ev ava paqija ne paqijkirox du celebî wî hebû yek ava müstemel bû belê yek ava me got hatiye îstîmalkirinê hatî şixulandinê di destmêj û xusê de ew daha êdî paqijkirox nene ya jî qismê dudiya wel muteğeyyir me got ew ava ku muğeyyer biye gotiye sêda gotiye celebê duduwa Ava ku wergeriyaye, bûye ku te'ma wî weya rengê wî weya bêhna wî ji halê xwe derketiye. Yanî em bêjin rengê wî ya jî te'ma wî ya jî bêhna wî çi bibe biguhere, werbigere, bi çi werbigere, bi çi guherî bi, bîma bi sebeb tiştî tişkî ku Xaletehu tevê avê bûye yanî ketiye nav avê, tiştekî çawa ye? Mîne tahirat, ji tiştên tahir wek dew, sabûn, sîrke, dims. Mesela em bêjin avekî hebe mas bikeve nav wê avê. Bibe dew êdî navê wî tê gotin dew. Ya jî sabûn bikeviyê ya jî sîrke ya jî dims bikeviyê rengê wî ya jî tema wî ya jî bêhna wî biguherîne tê gotinê ev ava jî êdî paqij e Helal e lê belê paqijkirox nine bi wî destmêj nayê girtinê. Lê belê Seyda divê ew jî bi du şerta ye. Di vir de du şert heye. Çi yê? Yek, ev e ku muxeyer bûnik pir be. Yanî ev texyîra, ev guherbûna rengê wî pir be. Hindik rengê wî guherî be, eger ku hindik be ew guherandina, ew rengê wî, ew texyîra, ew muxeyerbûna lê çêbibe, hindik bi zerar nade. Navê ava mutleq ji serî rake. Yanî texyîrekî wisa lê çêbibe ku yanî rengî wî wisa werbigere ku daha êdî nayê gotinê ava mutleq. Mesela êdî mas ketî nav wisa rengî wî, rûyê wî giş texyîr kiriye, guherandiye êdî em nabêjin av, em dibêjin dew mesela. Yek wisa be berdewam dike sêda divê biwe ku bê gotin ava sabûnê mesela. Pir sabûn ketibe nav û jê re daha êdî nayê gotinê ev ava av e. Dibêjin ava sabûnê mesela. Ava texyîre, ava guherandina zerar dide vê avê, ava ava êdî paqijkirox nine. Ê duduwa şertekî ku ku muxeyerbûna wî pir be, yanî zêde be, ew texyîra, ew guherandina reng û bîn û tama wî zêde be, şertê duduya jî dibê ê duduwa Ku av ji wî tiştê mustexnî be. Çawa bûwe ku ne zehmet bi muhafeze kirina avê ji wê. Yanî ew tiştê ku ketibin nav avê jî muhafeze kirina avê ji wî ne zehmet be. Wê wê wextê wî wê avê ewk dike. Wê avê zerarê didiyê û ew ava êdî bi wî destmêj û xusl nayê girtinê. Ema ku zehmet be Mesela wek pelê dara ê ê mera dikare pelê dara ka ji ke ji nav avê ewk bike yanî avê ji pelê dara muhafize bike. Ev tişta tiştekî zehmet e. Kevz mesela. Kevze ketibe nav avê ê lê belê kevz tim di nav avê de çêdibe. Ev muhafizekirina çê nabe yanî îmkana însan tune ku avê ji viya muhafize bike viya zerarê nadiyê. Mesela gotî qirêja linga. Qirêja linga di hewzê desmêjê de. Hinek hewzê desmêjê ku ji bo desmêjê hatibe çêkirinê, wir de însan desmêj bigire û qirêja niga bikeviyê û di wê qirêjê de jî wisa reng û rûyê avê ya jî tama wî ya jî bîna wî hinekî wer bigere hinekî biguhere ew zerarê nadiyê dibêje. Yanî lazim e ku ew tiştê ku em dibênê zerar didiyê lazim e ku muhafeza wî mimkun be yanî. Ev tiştana muhafeza wana ne mimkun e zehmet e yanî. Gotî dîsa kilsa me got kîrêj tirkî dibêne kîrêj kilsa ku pê sarinca û cuhaka çê dikin. Mesela bi kirêcê bi kilsayê cuha çê bike, cuha avê çê bike û ew kirêj rengê xwe bide wê avê ya jî bêhna wê ya jî tama wê biguherîne. Ya jî sarinc wek depoy avê em bêjin cîkî çê bike avê têxê û av di wir de sar bibe ew cîya jî bi kirêcê bi kilsayê hatibe çêkirinê Ê muhafeza wî zehmet e, meran nikaribe muhafeze bike vî tiştî û kirêç yanî cebren dikevin nav wê avê ew kilsa jî dibe ku wê avê tama xwe bide avê rengê wî rûyê wî texyîr bike ev zerar nadî. Dibê muxeyer bûna vana ne zirar e. Avna avê de reng û rû tama bîna avê Muxayer bike biguherîne va zirarê nadiyê. Hem ne zirar e dîsa zirar nine ku av di golê de muxayer bibe bi sebeb sekina pir. Yanî wextekî dirêj wextekî zêde av di golê de bimîne û rengê wî biguhere ya jî bêhna wî ya jî tama wî biguhere ev jî zerar nine. Hem ne zirar e dîsa zirar nine ku şêlû bibe bi axê. Av bi axê şêlû bibe wê wextê jî zerar nade gerçî şêlûbûnek pir be yanî dixwaze zêde zêde şêlû bibe jî pir zêde şêlû bibe jî dîsa jî zerar nadiye lewra ax tim jî di nav avê de ye yanî muhafezekirina wî zehmet e. Bes jê re neyê gotin herî lakîn ji wê avê re lazim e ku neyê gotin herî yanî ne bi herî Xaricê wî de çiqas xwelî bikeve, ax bikeve nav avê jî zerara wî jê re çê nabe, lewra muhafezekirina avê ji axê zehmet e yanî. Divê ema tiştên micawîr yanî tiştê ku dema tevê avê bibin jê tên veqetandin. Tiştê ku tev avê bibe jê tên veqetandin wek Darika mesela em bibêjin dar bikeve nav avê, ka mesela ka bikeviyê, rûn bikeviyê, don bikeviyê vana di avê de nahelin, muxeyerbûna wan ne zirar e. Yanî avekî ku ew tiştê dikevin nav, veqetandina wî mimkun be. Mesela dibêje Wek darika dar bikeviyê tam û bîhn û rengê wî ewk nake yanî naguherîne. Ka bikeviyê ya jî rûn bikeviyê ya jî don bikeviyê divê vana di avê de nahelin. Yanî vana nahelin ji ber ku nahelin rengê avê, tama avê ya jî bêhna avê naguherînin. Zerara viya çê nabe dibêjî yanî. Muxeyerbûna bi wan ne zirar e. Belê birayên ezîz heta dersekî di bi xatirê we Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.